Bi rastî ji me gelek tişt di warê dîplomasî de têne xwestin ji ber baweriya min de yanî li gor asta min ya Kurdî ana dîplomasiya me gelekî kêm diçe. Ji ber vê yekê jî aniha gelek çalakî me dane ber xwe. Yek ji van çalakiyan meselen du roj berî ew me hişt ki Sächsische Landeszentrale für politische Bildung yanî navenda siyaseta karên Almanî stratejîk li vê wîlayeta Sachsen ke ew bi xwe çalakiyê li gêrdar dixin û me bi mêvan dikin. Di dema pêşî de pêwîst bû ke balyozê Amerîkî hazir be û konsulê Tirkî jî hazir be û ez li ser navê Rojava mêrekî din di bin navnîşana Esed, Trump û Erdogan li kû de ma ciyê Kurdistanê. Di bin vê duruşmê de û paneleke gelek giranbuha hate lidarxistin. Li ser pirsa Rojava taybet gelek sekinî. Berdevkê Tirkan ew jî li wênekê amede bû û yek jî ji SVP Stiftung für Wissenschaft und Politik. Yanî li wênekê de gelek tişt pirsa Kurdî êdî di warekî diplomasî de di vê herêmê de taybet carekî nû ye, cara yekemîn e ke wîlayet bi xwe karekî wisan dike. Ez bawer im yanî ji me re pêwist e ke em hêdî hêdî ji bingehê de dest pê bikin di nava milet de û ber bi jor ve hêdî hêdî herin pirsa Kurdî êdî derxînine ser avê. Yanî karê me jî tevin pêdiviyê me pir in. Yanî gelek alîkarî ji me bi xwe re jî divê hetanî ku bikaribin alîkariyeke mezin bikin. Lê li gora taqetên ku di destê me de hene ez bawer dikim dîsa ke mirov dikare gelek tiştan bike. Yanî Pêwist e têkiliyên me em gelekî êdî li ser asteke dîplomasî em jî bi çavê dîplomasiyê rast û bi şeklekî zîrek li xwe binerin ke em karibin karê dîplomasî di vê herêmê de bikin. Derfet gelek in. Yanî weke mînak ana li ser di warê Rojava de ev pirsgirêka êsîrên Ewropiyan ê DAIŞ'ê giley me ne. Ew bi xwe bo me gulokeke zêrîn e. Gulokeke zêrîn e ji zêr e di destê me de ye. Ger em karibin di warê dîplomasî de ev êna ji xwe re pêk bînin, ew ê tiştekî gelek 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 baştir ji karê me hemî di Rojava de û bo hemû Kurdistanê jî çêbibe. Ji ber ger em karibin dadgehekî navnetewî di Rojava de li dar bixin û ewan kesana li wir dadgeh bikin mana xwe em tînin holê ki xwe naskirîna Rojava ji hêla van dewletên Ewropî yan jî xwedanê ewan kesên hanê. Ev karekî giran li ser milê me yê ku em karibin weke karê dîplomasî yan jî komîta dîplomasî ji tiştî re bikin. Ya duwemîn karê me yê dîplomasî ku gelekî ji em ser bisekinin. Dergehê me bo Derya Spî. Dergehê Derya Spî ew e Efrîn e û ne ji ber xwe de Erdogan êrîşê Efrînê kir xiste bin destê xwe. Ewî ne Efrîn xiste bin destê xwe, ewî dergehê Derya Spî li ber Kurdan girt. Li ber vê yekê jî pêdiviya me bi hemû Kurdan û bi hemû perçeyên Kurdistanê jî heye ke piştgiriya me bikin di warê dîplomasî û çi kevirek hebe deyne ser dîwarê me em karibin bi şêweyekî zûtirîn alîkarî pêk bînin. Yanî tiştê ku em dikine êsta ku em gelek têkiliyan ana bi hikûmetê Elman re jî heye. Em têkiliyan bi gelek kesên navdar siyasetmedar yan jî miletvekîle yan jî nivîskar û nûserên ewan kesên ke li ser civakî bandorî hene em hol didin xwe bi şêweyekî berfirehtir û bi zanyarîtir li gel wana têkil bin. Ew ê ku karibin bandorê êdî li xeta karê diplomasî bikin di siyaseta Almanî de. Lê ji me bi xwe re jî tiştekî din pêwist e mamoste ke em heta vê roja îro me karê teşwîq nekiriye. Yanî di baweriya min de gerek bû ji sala 2012 û vir de yan jî bi taybet ji 14 û vir de piştî ku me hikûmeta xwe ya Rojava li dar xist yan jî me rêveberî li dar xist bêgum bêjin hikûmet rêveberiya xwe çêkir gereke me di gel de jî karê teşwîq kiriba. Yanî weke mînak Em xwedan petrol in, em xwedan gaz in, em xwedan zêrzewal in, em heyî hemû gerek ana katalogê me, îşê me hemû hevana ke me teşwîq kiribaya. Li gel evan şirket û fîrma û karsaziyên fabrîqê limanan hemû me kiribane. Ji ber ew in di dawiyê de em li dewletên kapîtal in û ev dewletên kapîtal li ser esasê kapîtal siyaseta xwe jî çêdikin. Ev karê teşwîq ji me dîplomasiya têye xwestin lê heta ke em karibin evî tiştê bikin gereke rêveberî piştgiriya me di karê teşwîqê de bikin. Yanî evaya ger em vî karî di baweriya min de em nekin em ê gelek derengtir karê xwe bikin bi mamosta pirsa me ya kurdî beriya her tiştî pirsa jiyana me ye, pirsa hebûna nasnama me ye. Di dema pêşî de ji me re ew giring e. Bêyî dûrî îdeolojiya me ji me re ew giring e di baweriya min de ke em hebûna xwe bidin binaskirin, em kî ne. Îro ev derfet hene. Li paşê jî sosyalîzm ne dijî mesela hebûn û sermayedariyê ye. Bê bi zikê min birçî bi naxwazim îşî bikim. Zikê min pirsî bi naxwazim îşekî bikim. Yanî ji me re sermayedarî ev sermayedariya me ye, petrola me ye, îşê me ye, zêrê me ye. Pêwîst e em wêna jî teswîq bikin û teşwîq jê re em kar bikin ke em karibin êdî xelkê bi xwe ve girê bin. Eger Başûrê Kurdistanê li salên notî di dema ke Emrîkan li Iraq xistin û ew xet dananîbana û mesela balafirgeh nexistibana li paş ewan û mesela petrolî Kurdistan û wan ewan jî natwanîbûn. Îro ew Kurdistan jî nebaye. Zanî ger Emrîka û dewletên Ewropî û her kesê ku li wir bi destek bûn, eger ew sermayedarê wan li başûr de neba ewan jî ji dibe. Ê me jî eynî di rojava de eger em sermiyanê xwe ji xwe re teşwîqkirin û dostaniya Ewropa û Emrîkiyan bi kar neyênin em jî pêş nakevin. Bi tenê em bêjin wela ev beramberî bêne nabe. Yanî ew karê teşwîq bo me gelek lazim e em hene. Ji ber metirsiyeke mezin a li heyê pêşiya me mamoste dibînin. Metirsiya herî mezin ew e hetanê roja îro me têkilên dewletên cîhanê hemû ê ku li gel me ne di warê eskerî ji ber ku xurt in û ser ketine. Lê eger biyanî du biyanî karê eskerî bi tewa bû û çîrokî DAIŞ bi dawî bû û paşî bû îcar gişt ev ku sekirî rawestîn hew na gerek û ane îcar mesela hebûn û dîs avakirina welat îcar tê kevêtê û mesela mehkeme û dadgehkirina wan dîs avakirina welat bo me ew sermayedar e çawa bi kar bîne. Li ser asta em herême êsta me yanî dest pê kir û daxwazek ji hêlî siyasetmedarên Alman jî heye ke meselen du sal berê jî me dest pê kir mesela yekserî diyalog yanî diyaloga Kurdî Almanî yekser em dest pê bikin. Tevî di nava rêveberiya me Nîberlîn de jî kesên Suryan, Masiryan hevekî li xwe nexweş anî. Lê me got ême ji me re pêwîst e dostaniya Kurd û Alman yanî diyaloga navbera me û Alman de dîrekt çêbibe. Zanî ew me dest pê kiriye. Ew ji wan berheman a panela do pêrî ku dirust bû. Ya din yanî derfet ana destê xwe dane çêbûye. Lê pêwîst em vê derfetê bi kar bihênin. Mesele Erdogan û pirsgirêkên Erdogan û gelogirtên Erdogan û muşkileyê ku ji bo Ewropa çêdike, bo Emrîkiyan nakokî evînî ku hene em ji wê qezencî bikin. Alman ketine baweriyekî de ki êdî Erdogan ji wan re jî nabe. Lê ew qasa acil jî nakin ji ber gelek sermayedarên wan hînakê li Tirkiye ne. Sermiyanên wan li Tirkiye zor heye. Bi hêdî hêdî pê ve diçin zanî. Lê ew dizanin ki bê çawa dema şah li Îran têk çû, şahê Îran dostî Ewropa û Emrîka bû, Xumeynî hat dewleteke îslamî bo ewan bû dewleteke teror. Êsta Erdogan jî eynî siyasetî dimeşîne. Ew dizanin ki Erdogan kurê Emrîka û Ewropa bû. Ew jî êsta bi îslamiyekî teror ve diçe. Bes bi îslamiyekî siyasî teror ve diçe. Ew dizanin ki dostaniya wî jî weke dostaniya Îran bi dijmin. Li ber ew ji xwe de alternatîfî dikin. Lê gelo em Kurd îca dikarin dezgînî ew ê alternatîfî bi dest xwe bixin? Li dahatûyê bernameyê me sereke bi rastî ew bû meseleyê pirsa Efrînê çima. Efrîn êsta di vê derheqê de eger em bi ser nekevin bo 20 vegera Efrîn bona Rojava wekû dergehê Kurdistan bi temamî li ser deryaye eger em wê nekine karê yekemîn em ê. Derengî bikeve şer. Weke Iskenderûn, weke Antakya, weke weke êdin ew jî diçe. Çunkî anha 80% miletê wir bûne Ereb û teror û 20 nemane li ew herêmê. Li ber ew jî di xebata min pêşî de ya yekem ew meseleya Efrînê Wekû Rojava.